Ebu Derda Xwedê jê razî bête dibêjît, Eger hûn bizanin pişti mirinê ka dê çi ête serê hewe, ma ekeltum taamen ala şehwe. Çuca we xwarin nedixwar gel hindê jî ku dilê heweyê çî tê. Wela şerîbtum şeraben ala şehwe. Hewe çi av jî nevedixwar. Hewe tişt nevedixwarin û ser hindê jî re ku dilê hewe jî çî tê. Wela dexeltum beyten testezillûne bih. Û hûn neçûne ti malekê ve bi xwe siberê, biçine bin siberekê ve. Wela xerectum ila seîdî tedribûne sudûrekum ve tebkûne ala enfusikum. Û hûn de çine çolî, de çine nihala, hûn de dane singêt xwe û hûn de ser xwe kenegirî de bû nefsa xwe ne kenegirî. Wela wedîdtu ennî şeceretun tu'dad thumme tu'kel. Û min diviya ku ez darek bam, hatba birîn piştîngê hatba xwarin, min çi ji heq û hesêbê nezanîba. Ne ramanê wê ev ê ku mirov xwarinê xwe dive xwarinê nave xwe nexêr. Û ne mena ev mirov naçite bin malekê ve, mirov çite bin siberekê nexêr. Lê belê Ebû Derdayî viya nîşan me bide dikane ew tiştê piştî mirinê tête serê me çend ya mezin e. Ew roja bi dîf me re têt, rojekê li berê hîka me rojeke geleka mezin e. Ev roja henê, hindî karekê te di evê dinya henê de kirî heq û hesêb ser re dê digel te ête kirin. Vêca baş hezira xwe bike. Kane te çi bo jiyana xwe çi kiriye? Te bo jiyana heqîqî çi kiriye? Ev rûkê gelek cihêlê me tête xediandin, tête serdabirin, hîle lê têne kirin. Kar bike, şol bike, bixwîne, guhê xwe nede dînî. Bo misteqbelê xwe şol bike. Ew wisa hezir diket misteqbel dinya ye. Ew wisa hezir diket wisa nîşa eyalê xwe didet ku misteqbel ayîndê dirist dinya ye. Ew nizanit ku misteqbelê dirist axiret e. Vêca kar bike bo hindê heta tu ji ewan mirovan nebî tu bêjî ya leytenî qeddemtu li heyatî. Tu şinî bêjî, tu şinî bizanî ku heyata heqîqî kanê çi wext dest pê diket, kanê kengî dest pê diket. Vêca şinî vêca tu peşîman bibî, rûn dikêt xem û xiyala bînye xwarê, kul û kovanî xwe bi ser dilê te de bigirît, eva henê xir serê egerê hindê ku te xwe bo evê roja henê û heyata heqîqî hazir nekirî.